Yek ji wan dîmenan ku bi kamîra Faîq Belaveyî hatiye tomarkirin. Demê pênc salan e li gundê xwe dîmenên topbaran û burdûmanan dikêşît. Eve serê Metîna ye hindava gundê Guherzê û Bilava. Dîmenên nav mobayîla wî de li cihê bîrhatinên xweş, girteyên topbaran û burdûmanan e. Beşekê wan li dev xwe tomar kirîne ku li dîv gotina wî pitirî 320 caran devera wan hatiye topbaran û burdûman kirin. Girtina van vîdyoya bûye çandê zivrî tên bi rastî burduman bi dirêjî pê hate dan yanî berdewam burduman heta geştine yê eşo eşowî heko dibêjin heremekî yanî nîne ev e menteqeka leşkerî ye ev e ya medenî ye yanî derbazî nava gunda bûn. Min jî ferz zanî bi rastî ez vîdyo kem hind van vîdyo belav kem da xelkek bizanî aya ka rewşa vê deverê bi çi şêwe ye jiyana vî xelkî çawa derbaz bît Li bin sîbera va bordûmana pir rojane. Zarokên Faîq li nav yarya û di nav malê de hest bi tirsê dikin. Ji ber rojane dengê firokan û topbaranan dihête guhên wan. Ku em yarya bi xwe tiyên dengê wan topa tavên û em gelek tirsîn û dikeyne girê. Dengê teyara tê Da ku tu bo tovên û em gelek tirsîn û dikeyne çîne jûr ve. Ne bi tenê li mal, di nav karî de jî kamîreya Faîq digel daye. Ji ber ku dibît li her delîvekê dewrûberên gundê wan bihêne topbaran û bordûman kirin. Gelek cara wextê em li nav şûlê xwe jî de tehne dît dewr û berên me hatine bordûman kirin. Em jî kamîrê dixwe tînine derê û yanî wêne dikeyn û teswîr dikeyn û em ser şûlê xwe yê berdewam în. Çimkî çi helê dî me nînin. An de bê çûl keyn an de bê tehemilê bikeyn. Gundê Belave dikevîte navbera Çiyayê Garey û Metînî de. Lê sinorê nahiya Dêrelokê ku çend sal in operasyonên Sipayê Tirkiya li wê deverê hene. Ji salên notan were ji egerê milmilanê di navbera gerîlayên pkk û Sipayê Tirkiya deverên sinorî yên parêzgeha Dihukê nearamî pêve diyar e. Lê piştî têkçûna prosa aştiyê li sala 2015 bordûman û topbaran êdî nêzîkî gund û komalgehan dibin. Xelkê gundên vê deverê dibêjin bordûman û topbaran bûyne beşek ji jiyana me. Her çende metirsî li ser jiyana me heye lê em neçar în gel de bijîn. Eyûp Nisrî Rûdaw, Gundê Belave, Qeza Amêdiyê.